I and my wife Ez û hevjîna xwe em hatin Sûriyê û em gelekî bi reftarên hêja û pêşwaziya germa ku me dît, bandor bûn. we got Herwiha em gelekî bi başiya jîngehê û mêvanperweriyê jî bandor bûn. reception. Em kêfxweş in ku em li vir in û hêvî dikin ku em ji bo demeke dirêj li gel we bin, bi sûlwergirtina ji serpêhatiya xwe ya ji karê me yê li seranserê cîhanê. Em hatine ku di pêşxistina welatê we de jî hevkariyê bikin. We come to be together, you guys. Em kêfxweş in ku em li vir in û hêvî dikin ku em ji bo demeke dirêj li gel we bin. Bi sûlwergirtina ji serpêhatiya xwe ya ji karê me yê li seranserê cîhanê, em hatine ku di pêşxistina welatê we de jî hevkariyê bikin. يعني جميل الحمد لله انه Em ji Xwedê re baş e ku em dibînin Sûriye bi giştî û bi swe bi taybetî baş dibin îro geştyarên biyanî serdana bi swayê kirin. Ew di rastiyê de veberhênerên li Şamê ne duwarên pisporî û teknolojiyên pir bilind de û wan israr kir ku serdana bisra bikin da ku başûrê Sûriyê nas bikin. Bisra yekem serdana wan bû li derveyî Şamê di çarçoveya gera wana kar de. û ew gelekî pêbandor bûn û qet texmîn nedikirin ku ew ê vê asta başbûn, paqijî û rêxistinê bibînin. Me îro li Encûmena Bajarê Busra Şamê bi amadebûna Selokê, Encûmena Bajar û endamên nivîsgeha Cîbicîkar pêşwaziya mêvanên ji Brazîlyayê kirin ku ji Şamê hatibûn. Mêvan bi bedewî, meznahî û heybeta dîrokiya şanogeha Busra Şamê gelekî matmayî man. û heyraniya xwe ya mezin ji bo vî cihî anîn ziman û gotin ku ew di dilê serdankeran de hestekî bi coş çêdike. Encûmena Bajarê Buzra Şamê îro pêşwaziya Birêz Mazen Xêrat cîgirî parêzgarê derayê bo karûbarên veberhemanê kir. Ji bo lêkolînkirina rewşa derfetên veberhênanî li bajarê Busra Şamê û parêzgeha derayê.